Bang. Ez nizanim bê tu jin î an jî mêr î. Nizanim ka tu yê bi kîjan qêrînê dakevî an jî bi kîjan êşên mirovî tê ji cihê xwe derkeve. Ev çi bêmtirehî ye min fêm nekir. Ma tu naêşe bi vê êşa sedsalî? Ma tu nabînî welatê bûye çand parçe? Na, na. Qey qêrîna dayikan jî nayê te, ew dayikên bi êşê xwe re bûne yek, ew qêrînên lal. Tu nabihîsî ciwanên wan ê ku di temenê bûk û zavatiyê de kuştin ne bes. Lîstikê zarokên wan nîvco hiştin ne bes. Ne bes pitikên wan di hemla dayikê de xeniqandin an jî nehiştin dayik biwelidin. Ev çi sebra zêde ye? Navçe, bajar, welat ji bin de hilweşandin. Ma tu nabînî? Hêvî û xeyalên mirovatiyê ji bin de qut kirin. Xweza û gerdûn mat mane, ji ber vê êşa sedsalî ketine şîngeriyê. Ma tu li ku derê yî, ey nizanim çi?